Meclisa Malbatê Şehîdan a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi daxuyaniyekê êrîşên dagirkeriyê yên li dijî binesaziya herêmê şermezar kir û banga mezinkirina asta berxwedanê kir. Encûmenê di daxuyaniya xwe de anî ziman ku armanc ji êrîşên li dijî herêmê têkbirina projeya netewa demokratîk e. Her wiha encûmenê piştrast kir ku dê gelê herêmê li hemberî êrîşan asta berxwedan û tekoşînê bilindtir bike. Meclisa Malbatê Şehîdan a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di dawiya daxuyaniya xwe de bang li Netewên Yekbûyî û saziyên mafê mirovan kir ku li hemberî êrîşan bi erkê xwe rabin. Em ê li pişta gerîlayê xwe bin, em ê li pişta Hêja Star bin. Van êrîşê wana em şermezar dikin. Wek herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bêjin wek jin, wek dayik, wek xwişk, wek hevjinên şehîda çi jin li kwêdekê dibi bera bibe em li pêşta gerîlayê xwe ne, em li pişta şervanê xwe ne, em li pişta qeseda xwe ne, em li pişta eseyîşa xwe ne. Yanî li ku ji me bê xwestin em wek jin li wê dekê hazir in. Yanî ev êrîşê ku dide dike em bêjin ne li ser civakê tenê dike, li ser quwatê eskerî jî tê kirin, li ser her tiştî. Yanî ev binya tehtî ku dema êrîşî wir dike em bêjin cê niftê, cê kehrebê, cê avê yanî ew qesa êrîşê wîna taybet li ser van ciyayê ji bo ku miletê me mihacir bike.